Mûsimê şînkayî yê xwecihî li Cezîra Rojavayê Kurdistanê derdikeve û dadikeve bazarê û pê re hemû cûreyên keskayî bi buhayekî arzanî ji aliyê welatiyan ve tê kerîn. Lewma birîna rê navbera Cezîra Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê dike cudahiyeke mezin navbera berhemên xwecihî û Sûrî de hebe û li gorî gotina xwediyên baxça ev demeke berhemên xeyara dadikevin bazarê û niha û demeke din dibe yên bacana jî dakevin. Esar berî midekê şolê berî payakin bi heyvekê esarê xeyara heta 250 û 300 jî hebûn. Bes ev heyveka deyît me nefeqa çêkiribûn. Me paya kirin sûkê ev heyvekan paya dikin. Esar daketina. Yanî îro kîloya xeyara bûa bi hefteyî. Berî fetrekê hate şêstî jî. Bes bi îtîbar es ê wê dî hatin hinekî deqit kirin. Li vê dê me jî erzan kirin nema karîn bên ê got anî dixisirî. Ji ber wilo jî ti kesî nema xeyar paya kirin. Niha xeyarê me bi îtîbar hemû çêbû mentiqe kamil paya dike esar wê hê jî paya bin. Û bacanê sor şolê deh roja yanî heftîkê gelek di heftî wê ew jî paya bin. Sûkê înşallah ew jî esarê wana wê baş bin wê paya bin jî. Cotkar û xwediyên bexça dibêjin, ku ne ji bihabûna pêdiviyên çandiniyê û nepeydabûna karkeran û dermanan ba, wê nerxê şînkayî ji wilo bi gelekî jî arzantir bana. Lê tevî wilo jî daketina berhemên wan cudayiyeke mezin di nerxan de çêdike. Mewad em dibînin mewad gelkî biha ne. Mewadê em dikirin meselen sema tona semadê 144 hezar wereqe ye. Kîloya kîsa 150 wereqî ye. Meselen mazot biha ye, zeyt biha ye, hemû tişt biha ye. Yanî em dixwazin esar munasib bin meselen neqeba em jî dixwazin erzan bidin ji bo miletê me îstîfadeyê jê bike. Bes vêca mewad biha ne em nikarin. Rexm wilo jî esarê me jê daxil çêtir in. Esarê me baş in meselen. Di demsaliya zivistanê bazirganên Cezîra Rojavayê Kurdistanê û ji ber nepeydabûna şînkayî li devera navborî ew neçar dibin şînkayî ji devera ber ava Sûriyê bênin Cezîrê û ji ber vê yekê şînkayî zivistana bi buhayekî giran tê firotin. Cudayî havînan ku cotkar bazaran bi berhemên xwecehî dixemlînin. Daxistina berhemên van bexçeyên xwecehî li bazara şînkayî ew bandoreke xwe yê erênî li ser nirxê şînkayî dike û dibe cihê kêfxweşiya piraniya welatiyên Rojavayê Kurdistanê di dema tevahiya xwediyên van bexça gazinên xwe diyar dikin derbarî nepeydabûna pêdiviyên karên wa, herwiha astengiyên ku dibine rêgir li pêşiya karê wa. Aştîtîşê Rûdaw ji gundewarê bajarê Qamişlo.